Gelê misilmanan, rûne ezîm, rûne sewab, rûne bi qedr û qîmet li cem Xwedê Teala li pêş me ne gelê misilmanan. Rojê Eyyam el Bîd pê re dibêjin. Sê roj mehê, 13 û 14 û 15 ji mehê hîvê li pêş me ne. Sebebekî ji esbabê ku Xwedê Teala pêş te hez bike. Î dixwaze Xwedê jê hez bike wê nafîlan pir bigire. Tiştî zêdebûnê pir bigire pê Xwedê ji te hez bike gelê misilmanan. Rûne ezîm in rûne qedr û qîmet in Pêxember aleyhî selatu weselam sehabê re digot van riyan bigirin bermedin. Sewabê xwe çi ye, fedlê xwe çi ye em bibîsin gelê misilmanan. Ebû Hureyre radiyallahu anhu dibê, Pêxember aleyhî selatu weselam ewsanî xelîlî dostê min şîretek li min kir, ez naterkîm vê şîretê heta mirinê. Çi ye ya Ebû Hureyre? Te re çi got? Got sê riya ji mehê bigire rojî, meterkîne van riyan. Van riyan bigire bi qedr û qîmet in. Sebebekî ji esbabê Xwedê ji te hez dike. Te berva Xwedê Teala dide, gunê te af dike. Got Selâsetu eyyâmin min kulli şehr. Min re got ya Eba Hureyre sê riya ji mehê meterkîne. Ebû Hureyre got heta mirinê got wellahî ez naterkîm vê şîretê. Ez ez sê riya ji mehê dûm bigirim Ebû Hureyre got radiyallahu anhu. Dibê yeke dinê Pêxember aleyhî selatu weselam siwabê van sê riyan çiqasê yekî re got sehabiyekî re got sê riya ji mehê bigire Her xêrekê, her rokê deh hesenat ji te re yazmîş dibin û ke'ennu sal danzdeh mehê Xwedê Teala tî bi rojî bûyî. Sê rû ne, ke'ennu sal danzdeh mehê Xwedê Teala tî bi rojî va hediye Xwedê Teala şande ji ummetê Muhammed re aleyhî selatu weselam pê gunê me afin gelê misilmanan. Pê gunekarê bînê me va rûyê me'lûm bi qedr û qîmet berra nedin bigirin pê gunê wan afivê gelê misilmanan. Va hedîye ji cem Xwedê Teala ji wer re. Gunekarno ji wer re. Ê hedîye dixwazin ji wer re. Va rûyê me'lûm pê gunê we afin we berra Xwedê Teala werin. Gelê misilmanan va rûyê me'lûm li pêş me înşeallah bazar û duşem û sêşemê. 13 û 14 û 15 ji mehê hîvê, ji mehê dinê jî î mîladî pênc û şeş û heft e Xwedê Teala bi qismetê me ke. Rê Leyletun Nisfî min Şe'ban jî tê de ye. Ew jî tev dibe. Xêr ela xêr dibe. 13 û 14 û 15 û rê 15 jî Leyletun Nisfî min Şe'ban e. Va rûyê me'lûm me terkînin gelê misilmanan. Dibê nisfî min Şe'ban Xwedê Teala bira li te binêre tî bi rûcî bî. Bira li te binêre eno tu duan dikî, li te binêre tu li Xwedê Teala rica dikî va rûyê me'lûm ya Reb min sebî xatirî te girt. Le'enno rûcî şefaetê ji te re dike. Rûcî li cem Xwedê Teala ji te re şefaetê dike te dike cennetê. Pêxember aleyhî selatu weselam dê El-Quran we siyam yeşfe'an. Quran û rûcî şefaetê bi reşte re bike gelê misilman. Di Leyletun Nisfî min Şe'ban Xwedê Teala li xelqê xwe dinêre gunê gişkan af dike. Taban î mistehile af kirinê. Î mistehile af kirinê. Î xwe berva Xwedê Teala pê Xwedê Teala gunê wî af dike Xwedê Teala gunê wî af dike. Hinek gunê hinekan ji af de kî ye? Ewî muşrik şerîka ji Xwedê Teala re dike. Ewî xwe ji bav û dî xwe qut kirî, xwe ji birayê xwe qut kirî, xwe ji xwişkê xwe qut kirî, xwe ji cîranan qut kirî, xwe li ummet Muhammed dî qeherandî. Hiqd û xilê dilê wî de heye, nerindî dilê wî de heye. Xwedê Teala dibê ez gunê te af nakim heta tu nefsê xwe çêdikî. Heta tu vî dilî pak dikî. Heta va dila binî ku ez dixwazim tê de bira hebe. Eno heqd û nefret û nerindî û xerabî bira tê tune be. Em va dilê xwe pak bikin. Va royê melûm bigirin ku pê Xwedê Teala ji me hez bike. Heger ku tu dixwazî Xwedê ji te hez bike, va emelan bike gelê misilmanan.